Divan salên dawiyê de bandora hişke salî kêm bûna baranê. Vê guman li ser berhemên çandiniyê yên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê kiriye, di nav da jî li ser berhemên darzeytûnan û darên meyweyan li Efrînê çêbûye. Cotkareke Efrînî zanyariyên zêde li ser rewşa werzê îsal ya zeytûnan li gorî sala derbas bûye, dana berhev ji me re behsa rewşa niha dike. Lê dibêje, sala 2021 li herêma Efrînê ji sedî heftê ji darzeytûnan berhem girtibû. Bihayê her tenekeyeke zeytê jî di navbera 38 heta 44 dolarên Amerîkî dabûn. Sala 2022, yani îsal ji sedî 35 heta ji sedî 40 darzeytûnan berhem girtine kêm bûye. Tenekeyek zeyta zeytûnên Efrînê jî îsal bi derdora 5 dolarên Amerîkî ye. Birîna daristanên Efrînê û daketina rêjeya baranê û bilindbûna pileya germê hemû bûne sedema wê yekê ku bandoreke nerînî xerab li ser berhemên zeytûnan li Efrînê hebe. Her wiha got, kriza Ukrayna û kêmbûna zeyta giyayî jî wê jî wiha kiriye ku zeyta zeytûnan li Efrînê bihayê wê, yanî weke berê berhemên wê tune bin. Li tevahiya Sûrî ji sedî 5 ji rûberê darzeytûnan li Idlib û li Helebê ne, du parêzgehên Sûrî ne. Li tevahiya Sûrî sala 2021 ji sedî 24 berhema zeytûnan ji sala 2020-an kêmtir bûye. Li Helebê sala 2020-an berhema zeytûnan di 330 kanîl kuderê, di 300 sala 2020-an di 337,174 ton zeytûn bû. Sala 2021 133,135 ton zeytûn bûn. Sala 2021, yani sala derbas bûyî, ji sedî 55 berhemên zeytûnan daketî. Li Idlibê sala 2020-an berhema zeytûnan çi qas bû? Idlibê. Werim Idlibê. 185,000 ton zeytûn bû. Sala 2021 102,122 ton zeytûn bû. Sala 2021 jî daket. Çi qas daket? Ji sedî 55 berhemên zeytûnan li Idlibê daket. Idlib di berhema anîna zeytûnan da jî bêguman gelekî bi berhem e.